Wesayîta binavê Lêzbira Sûpersonîk ya Siftbûniya Kêm yek ji wan wesayîtên guhastinê ye ku dê bê bikaranîn. Wesayîta Guhastinê di meha hezîranê de dê bêşandin, lê beriya şandinê ji bo diyarkirina barê ku dê bikaribe bi xwe re bibe hin testên kirin. Yek ji van testan jê testa zêvirînê ye. Daîreya Feza û Asîmaniyê ya Emerîkayê NASA li ser dixebite ku Wesayîta Guhastinê bi barê xwe re bi awayekî salem deyne ser gerestêrka Sor Marsê. Di vê pêvajoyê de xala herî girîng ew e ku wesayît dema bikeve atmosfera Siftbûyî ya Kêm bi awayekî ewilê leza xwe kêm bike. Bi gotinekê din leza xwe bi awayekî ewilê kêmî bin leza dengî bike. Bi paraşûtê ya ku dê leza Wesayîta Guhastinê kêm bike, wesayîtên fişarê jî tên Ceribandin. Gelo Wesayîta Guhastinê cara ewil dê kengî biçe Marsê. Di vê mijarê de vê gavê herçend ku ne teqez jî li gorî endezyarên pergala firînê ev teknolojiya hanê ji bo sala 2020 dikare di projeyên pîrankirî de bê bikaranîn.